جوتیارên gundên devera Amêdiyê ne dest bi kezaxtina darobarî dikin, bi taybetî kezaxtina mêwintirî. Ev cutiyara dibêjin di nihada demê karî ye û me dest bi kezaxtinê kiriye. Her gundekî nîşanet xwe te end bêjin roj axê wextê kezaxê. Vê govê roj xul axê dezraxê ser zingê û vê wextê kezaxê dest pêk e. Vê bî hêşta û mêkuşî nebî mirov kezixît bêjin heke di quweta xwe êta xwarê. Vê govê wextê hingî me digot zîpo do. Wextê menteqê me digot zîpo. Wextê bû zîpoya daşinûyê ji destevênê çînê nava qarî û paxişkên. Li vê deverê gelek curên tirî hene û giringeka zûr bi van coran dihête dan. Lewra hewl didin sal bû sal berhemê baştir berhem bihêt. Gelek newîttirî hey, me tayîfê hey, me bêsîraneyê hey, me zerke hey, me reşmêw hey. Ev e menteqên me ev e çêt bin. Wek van cutyaran diyar kirî, karê kezaxtinê şarazayî pê divêt. Ji ber hindê di niha da ev kesên şaraza dest bi vî karî kiriye. Dildar Arif Kursa News, devera Amêdiyê.